Yekê Gulanê bi roja pîrozkirina karkeran a cîhanî tê naskirin. Ji xwe dîroka vê rojê vedigere sala 1886 an ku li bajarê Chicagoyê Amerîkayê bûyerek qewimî bû. Di vê rojê de bi hezaran karker daketin qadan û daxwaza kêmkirina demjimêrên kar bo heşt demjimêran kirine. Ev tişt di encama xebatên bi salan, şert û mercên xebatê yên dijwar yên wê demê bû. Lê xwepêşandana ku di destpêkê de aşîtiyane bû, veguherî trajediyekê. Ji ber ku polîsên Amerîkî bi tundî destwerdan li xwepêşandanan kirine. Di encama wê de jî gelek karker hatin kuştin û gelek jî birîndar bûn. Ev bûyer bi navê bûyera Haymarketê hat binavkirin û bû çirûska têkoşîna karkeran li seranserî cîhanê. Ji ber vê yekê gelek welatên cîhanê roja yekê Gulanê pîroz kirin. Bi vê boneyê destkeftiyên karkeran tên pîrozkirin, maf û daxwazên wan li seranserî cîhanê tê ragihandin. Her wiha di sala 1889 de Enternasyonala Duyem biryar da ku ev roj bibe roja karkerên cîhanê. Cara yekem ev roj di sala 1890 de li gelek welatan hat pîrozkirin. Li piraniya welatan ev roj bi xwepêşandan û meşên aşîtiyane tê pîrozkirin. Karker û sendîkvan dadikevin qadan, daxwaza başkirina şert û mercên kar û naskirina mafê xwe dikin. Xwepêşandanên li her welatekî ji welatên din cuda ye, lê ew hemû bangeke hevpar dikin. Li hin welatan çalakiyên çandî û pêşengehên girêdayî mafê karkeran tê lidarxistin. Li hin paytextên mezin jî meşên girseyî bi beşdariya hezaran kesan tên lidarxistin. Li hin welatan jî hîna sîstemên siyasî hîn nedemokratîk in an jî mafê mirovan nayê parastin. Yekê Gulanê dibe derfet ji bo gihandina dengê karkeran li dijî polîtîkayên hikûmetê yên ku azadiya wan sînordar dike û rê li ber çalakiyên aşîtiyane digire. Roja Karkerên Cîhanê ne tenê roja bêhinvedanê ye, lê derfeteke ku em vegerin ser koka têkoşîna ji bo mafê karkeran. Nerazîbûna li dijî newekheviya civakî û aborî û teqezkirina ku kar ne bar e, lê ew mafekî bingehîn e û rêyekî ji bo bidestxistina edalet û rûmetê ye.